Li Tirkiyê Serdozgerê Komariyê Dadgeha Bilind nêrîna xwe ji Saziya Qanûna Bingehîn nîşan dide ka çima dixwaze hdp partiya ser bi Kurdan qedexe bike. Gelo çi ji ofîsa dozger û wê saziya destûra bingehîn derketine? Peyamnirê Dengê Amerîkê Eyûb Demîr ji Engerê bi min re. Eyûb dem baş. Yanî tu berê xwe de evê mijarê tu dikarî çi ji me re bêjî? Çi ji wan ofîsa derketiye li ser mesela girtin û qedexekirina HDP'ê? Dexîl di hefteyê Edarê 2021 de dîsa Serdozgeriya Komarê ya Tirkiyê ji bo girtina HDP'ê ji xwe serî li vê mehkemê ku pişt min de ana cî digire li vê derê dabû û piştî demeka dirêj ana îro li vê derê saet dehan da Serdozgerê Komarî Bekîr Şahîn hate vê derê ku sedema girtina HDP'ê çi ye çi nîne li vê derê parastina xwe kir. Li vê derê yanî piştî parastinê derket daxuyaniyek jî da Bekîr Şahîn got ku HDP wek mîna partiyeka ku ji bo rêxistina terorê leşker dabîn dike bi wî şêwazî pênase kir. Piştî wî jî ji xwe derbas bûn. Li vê derê berî ku me bi weşan çêkir yanî berî vê derê gelek kes hatibûn ku piştgirî bidin ku HDP were girtin. Gelek kes li vê derê bûn dîsa hiqûqnas bûn, rêxistinê taybet bûn. Rastî vê derê de Tiştê ku derketin pêş dikarim bêjim ku yanî ji vî şûndatir Bekîr Şahîn ji xwe parastina xwe kir. Ji vî şûndatir wê xeteka din derkeve pêş. Belê Eyûb eger ew sazî biryarê bidin ku HDP'ê were girtin, proseyê girtinê wê çawa be? Ana proseyê girtinê piştî ku parastina Serdozgeriya Komarî hate kirin, Rayedarên HDP'ê wê li vê derê parastina xwe bikin. Sedema ku partiya wan neyê girtin. Piştî wî jî mehkema yanî makezagona mehkema makezagonê vê parastinê wê bişîne raportor. Raportor pêşî ya wê bike awayekî raporê derxîne paşê daxîlî vê mehkema hanê bike û piştî vê vî jî ji xwe mehkeme wê viya bigire an jî be. Yanî şêx sê xet derdikevin pêş. Mehkeme wê yan HDP'ê tevahî bigire an jî mehkeme wê bêje ku HDP bila neyê girtin hin kes werin qedexekirin an jî dikare bêje ku belê bila kes jî qedexe nebin em bêjin perê ku alîkariya ku HDP digire bila were qutkirin. Vê sê xala dikare biryar bide evana tevahî jî di nav mehekê de wê diyar bibin. Bi têgihiştina giştî Eyûb, têgihiştina giştî li Tirkiyê û di nav Kurdan de ji di nav siyasetvanan de kî ji wan sê xalan pitir pêşbînî heye wê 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 çê bibe? Rastî te dî vê derê de HDP ya rayedarên HDP jî me li gel wan jî qise kir, gelek kesan jî qise kir, dibêjin ku li ser mehkemê rewşeka siyasî xwe diyar dike yanî desthilatiyê. Ji bo wî jî heke bi mehkemê ve girêdayî ba pêkan nîn bû ku partî HDP bê girtin. Lê tevahî dikarim bêjim ku tevahî li ser ew ê ne HDP wê tevahî were girtin. Eyûb Demîr, Peyamnêrê Dengê Amerîka ji Enqerê bi me re bû. Gelkê spas Eyûb.